Ehmed Şera temaşevanên hêja serokê Amerîka li Washington e û li gel Donald Trump serokê Amerîka dicive. Yekemîn car e serokekî Sûrî li Koşka Spî ji aliyê serokekî Amerîka ve tê pêşwazîkirin hevdîtinê pêk tîne. Berî Şera tu serokên Sûrî Ev civîn pêk neanîne. Di civînê de xalên girîng hene bêguman. Çi ne? Meselen, Amerîka ji şera wê çi bixwaze? Yek ji daxwaza sereke ya Amerîka ew e ku şera hikûmeta Sûriyê, Sûriyê bikeve nava hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê. Yanî Amerîka rasterast wê ji Sûriyê bixwaze ku şerê DAIŞ'ê bike. Ev jî barekî giran e di li ser milê hikûmeta Sûriyê ji ber ku hîn jî gelek çekdarên tundrew hene me bi xwe dîtine ku amblem logoyên DAIŞ'ê li ser milê wan in û nava artêşa Sûriyê de cî digirin. Ez ê ji we re behsa hinek xalên sereke bikim ku wê bibe mijara gotûbêjên di navbera her du aliyan de. Yek ji wan rakirina cezayên li ser Sûriyê. Meselen, mijara herî sereke ya gotûbêjan wê rakirina cezayên li ser Sûriyê be. Çi ne? Yek ji wan cezayên Qeyser yan jî cezayên Sezer in ku weke qanûna Qeyser, yasayê Qeyser jî tê naskirin. Di sala 2019 de li ser Sûriyê hatibû sepandin. Li gorî wê yasayê kesayetî û dezgehên rejîma Esed dihatin cezakirin. Lê bandoreke gelekî mezin li ser welatiyên Sûriyê, xelkê Sûriyê jî kir, bi taybetî di warê aborî de. Meselen ji sala 2019 ve lêreya Sûrî roj bi roj li hemberî dolarê Amerîkî dikeve nirxê xwe, qîmeta xwe enda dike. Ev jî dibe sedema wê yekê ku bihabûn li Sûriyê çêbibe. Sûriyê yanî xala duyem min di destpêkê de jî got, Sûriyê divê tevlî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bibe. Yanî ji hikûmeta Sûriyê ji Şamê tê xwestin ku şerê DAIŞ'ê bike. Ev jî mijareke girîng e di hevdîtina Trump û Şera de. Berpirsekî rêveberiya Trump çi dibêje? Dibêje tê pêşbînîkirin ku Şera bi fermî rêkeftina şerê li dijî DAIŞ'ê îmze bike. Xaleke din jî heye wê bibe mijara gotûbêjan, ji nû ve avakirina Sûriyê ye. Ev jî bi rastî gelekî girîng e. Di şerê navxweyî yê Sûriyê de ew welat wêran bû. Yek ji mijarên danûstandinan wê pirsa ji nû ve avakirina Sûriyê be. Michael Hanna, rêveberê bernameya Amerîka ji bo krîzê navdewletî ji medyaya Amerîkî re got, Serdana şera ceribandina pabendbûna Amerîkayê ji bo Sûriya nû. Trump dixwaze şera ji serkirdeyekî radîkal îslamî bike serokdewlet. Ev ew camêr dibêje. Li gorî Hena, Hena dibêje, Şera dixwaze di wê serdana xwe de hinek alîkariyan ji bo avakirina welatê xwe werbigire. Li gorî Banka Navdewletî ya Cîhanî ji xwe re hesab bikin. Şerê navxweyî yê Sûriyê zerarek bi çiqas milyar dolar da Sûriyê? 216 milyar dolarên Amerîkî ziyan gihîşte Sûriyê. 216 milyar. Wê ev pere çawa ji bo Sûriyê werin komkirin ji bo ku ji nû ve were avakirin ev jî mijareke gelekî girîng e. Xaleke din heye çi ye? Di van rojên dawî de ketiye rojevê. Vekirina bargeheke serbazî ya Amerîkî ye li Şamê. Li gorî şeş jêderên agahdar ku nexwestin navê xwe eşkere bikin. Ji ajansa Reuters re axivîne. Dibêjin Amerîka amadekariyan dike bargeheke eskerî serbazî li Şamê ava bike. Çima? Ji bo ku bi riya wê bargeha serbazî çavdêriya cîbicîkirina her rêkeftinekê bike ku di navbera Îsraîl û Sûriyê de were îmzekirin. Li gorî wan jêderan ew bargeha serbazî wê li başûrê paytexta Sûriyê li başûrê Şamê were avakirin.